Û di ilmê me de behsa başiyê dike û behsa qenciyê dike û xêrê ji dinyayê re dixwaze. Di qewleke di me sebeqe di ilmê me kerem ke dibêje, dibêje heger tu yekî dibînî û xêrekê pê re digihînî jê pirs neke tu ji kî dînî. Yanî wextê ku tu xêrekê didî yekî nepirse tu ji kîjan dînî. Heger tu dema te li xêrê hebe tu xêrekê ji xwe re bikî ser kevir deyne pişta xwe bidî. Xwedê kare ji te re qebûl bike. Sebeqetek din jî dibêje, dibêje heke te xêrek dabî û li ber avê de berdabî li ba Xwedê wenda nabî. Xêr xwe yê xwe nas dike. Li ba Rebbê min tiştek wenda nabe. Em jî miletê xêrê ne, miletê qenciyê ne. Gerek e em jî haj riya xwe hebin, raşt haj taeta xwe hebin, haj îbadeta xwe hebin. Sed xweskan wî kesî be, dilê yekî ji xwe nehîştibe, li ber dîndara mîrê xwe yî rûspî be. Sed xweskan wî kesî be. Ew însanê ku karîbe li bangê axiretê li dîwana Rebbil Alemîn cewaba xwe bide bi qenciyê û behsê bi qenciyê û başê. Sed xweskan wî be ê ku emrê Xwedê bike weke emrê Xwedê hate ser û xelk û alem pê wî re dibêje wey rehma Xwedê lê be hezar rehmê şîxadî lê bin. Îcar rast e di dînê me de qewl hene, beyt hene, dua hene, dîroze hene. Em ê jî Ji van beyta hemû em ê xerîbekê li ser vî mezelî, li ser vî girî em ê bi xêra navê Xwedê û Şîxadî em ê nijyar bikin. Ji beyta lavinc hege ji xerîbo be ya bi destûra Xwedê mala Ey saeta te xweş be. Xweştir. Hey lavinc. O lavinc yekî lalişê nedîtî bira kerem kem biçine lalişê bivînin û destê xwe bi qubû hilêlê zêr werînin. Ay de xem û xeyalê dilê xwe lê birevînin. Ay kovana dilê me hey loy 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 loy. Ay lavenc yekî lalişê nedîtî kerem ke biram biçine lalişê tewaf bin. Û em ê biçine ber mala Şîxadî giyanê min gorî. Ay de xem û xeyalê dilê xwe lê belav kin. Ay kovana dilê me hey loy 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 loy. Wez kovandarêm kovandara lavincê xwe tayê bi tenê me. Xwedê hey lavêc û ewrekî reşî tarî rabû bela bû li vê dinê. Û de xêr û xweşî kete ber mala Şîxadî giyanê min gorî. Serê sîpanê xilatê berekê berfê ketinê. De xêr û xweşî li cemayê geriya. Ê bes çima ecêb e ku tofaneke giran rabû serê lavincê min î tayê bi tenê loy. Hay kovana dilê me hay loy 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 loy. Xude hey lavêc Xu lavêc dara Şêx Smaîlê Ezelî wa li jora. Û li ser vê darê dixwînê şalûl û bilbil û reş sivor e. Mirna pîran û kala heq e ya xortan û çêla çedî bi heyf û cor e. Hay kovana dilê me hey loy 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 loy. Wez kovandarê Kovandara Mîrzayê xwe Mîrzê me ahû. Temam Xwedê çî xadiye. Ev li ser girê Erefayê evana gelek dihatin gotinê. Li Laleşê gelek cimet li dora hev du diciviyan, ji ber hev digirtin evî lavij gelek hat digotin lê saet bi dengê tev dinê bû, mala te ava bû. Li Lalişa Nûranî, li Îd û Cemaiya, li Coqeta gelek diçine serê çayê Erefatê û heger yek zanîbe bi xêra navê Şîxadî li wê derê nijyar dike. Ji ber ku day pîra Lavinc, navê Lavinc bi xwe Mîrza bû, navê bavî lê kir Mîrzayê Mîrzê bû. Dayekî bi tenê bû, dapîra wî xwe yî kiribû. Vê carê Lavincê pîrê bi xalê xwe bi Avdelê Omera re çû seferê. Çû pêça sefer, vê ca dapîra wî çû pêça seferkêşa ku gelo ka soz û qerarê we bi ger min dayî. We ji me re got em ê Lavincê te sax bi xwe re bibin sefera zozana û sax vegerînin. Vêca ji bar re bên bû ferwar û Lavinc serê xwe li rê da. Vêca daka Lavinc çû dîwana Şîxadî, got tiştekî min ji xêncî Lavincê pîrê tenê li dinyayê nebû. Got ew tayê bi tenê bû, ji mala min hemû ew tenê ma, ew pişt û baza min bû, ew taliya min bû. Xwe avête Xwedê û Şîxadî. Şîxadî kire ferwar, bêgune li pişt perdê de ew ê dapîrê bi çavê serê xwe dî. Ku Lavinc di nava bihuştê de rûniştiye, ku li serê xwe li herfa Siltan Êzîdê sor daye. Xweskan wî kesî be, ê ku Siltan Êzî bike para wî û karibe serê xwe li herfê bide. Vêca wextê ku dî Lavincê wê di nava bihuştê, di nava cinetê de rûniştiye, Cinet el Ferdos para Lavinc e. Dapîrê got, Wey medh û sena bo navê Xwedê û Siltan Şîxadî, şikir ji Xwedê re. Ciyê Lavincê min ji ciyê min û ê gelek ji min wê xweştir be. Xweskan wî kesî be ê ku ciyê wî bibe weke ciyê Lavinc. Vêca teseliya wê ket û şikrîniya xwe ji Xwedê û emirê Xwedê anî û serê we gudara sax be û Şîxadî Xwedanê qirarê, Xwedanê hekarê, Xwedanê mixarê, deriyê xêra li Êzdiyê Şerqê Şamê Êzdiyê ehlê îmanê veke û Xwedê û Şîxadî bike her wext înşela çi kêmayeke me hebe çi hatibe serê Êzdiya jî Xwedê înşela heqê Êzdiya jî li erda nehêle û wê fermana ku çayê Şingalê jî rakirî ew Şîxadî û Şerfedîn înşela deriyê xêra li miletê me jî veke miletê me li çol û pola di perîşanê di belengazên çilê havînê debara wan nabe di wan çadira de çilê zivistanê jî germ nabin çadirê wan dişewitin ew Şîxadî Xwedanê qerarê Xwedanê vî girî ev gir girê tintirîq e girekî gelekî pîroz e ev gir Bapîrê me li vê derê mane. Gelek ez nas dikim heta niha jî sax in, bi çavê serê xwe dîtine ku Dawid Nebî li ser vî girî geriyaye. Dawid Nî, dengê weke bê gune dengê hilhilanda horiya, dengê lîrandina horiya hatiye, dengê def û şibaba hatiye û yek li vir tune bû jî. Ev gir girekî bi hesab e. Em gelekî miqedes dibînin, em miriyê xwe dînin vê derê li berê. Xudanê vî girî deriyê xêrê li Êzdiya veke û heqê Êzdiya li erdan nehêle û deriyê xêrê Vê dinyayê veke meşqeda û bela bisitîne. Gelekî bi xêr hatî, Xwedê xizmeta te jî qebûl bike. Wey sax bî, saet xweş be, saet xweş be, Xwedê xêra te qebûl ke. A we jî gelekî bi xêr hatin, xizmeta we jî qebûl.